Hejmareke mezin ji sivîlên Efrînê ji malên xwe derbider bûne di encama topbarana bê ser û ber ya balafirên artêşa Tirk. Sivîlên eware bûne berê xwe didin deverên bi ewle yan xwe dispêrin jêrzemînan. Li jêrzemînekê li Efrînê hejmareke malbatên gundên herêma Cindirêsê bi cih bûne, tiştê bi wan re bûye ji kemîreya Dengê Amerîka re hewel dan. Li mala dixînin, li xelkê dixînin, li gî dixînin. Tiştek nehiştin. Em revîn, em makînê niştin em revîn, wexta revîyan di makînê de qezîfe hatin ber makînê ketin navê dîsa em çûne. Em dibezin, em nizanin em kê çû xweşikar makînê kin, em kê çû birevin, em kê çi bikin em nizanin. Xwesî qezîfe tên me her şeş heft bi hev re dikevin. Em di odê de razayî bûn. Me hay jê nebû. Bombeyek bi ser banî de ket, banî bi ser me de hat û min ev zaro hilgirt û em reviyan derve. Cemaetên komînê hatin alîkariya me kir. Hatin zaro li gel me rakirin. Ev pênc zarok in. Em di odê de razayî bûn. Me hay jê nebû. Bombeyek bi ser banî de ket, banî bi ser me de hat û min ev zaro hilgirt û em reviyan derve. Cemaetên komînê hatin alîkariya me kir. Hatin zaro li gel me rakirin. Ev pênc zarok in. Topbarana artêşa Tirk li dij Efrînê ferqê naxe navbera kesekî, lewma welatiyên sivîl, jin û zarok herî zêde ji ber bandor bûne. Ew ji malên xwe hatine derxistin û dûr xistin, gelek ji wan jî bûne qurbanî. Sivîl bang li aliyên navnetewî dikin wan ji topbaranê biparêzin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.